temen hey destpêk, hîn dibin zarok ji derdorê jiyan, ku di nav de çand, norm, hürmet a rû dibistan. Li du xetê biratî, malbat, heval û mixabin car ji caran dûr heval. Tê diçe şev û roj li du hev, saet lî ser dîwar. Car caran mêjî aloz, car caran dil wekî bahoz. Fêrbûne jiyan, ji malbat derdor û dibistan. Dûre dil germ dibe wekî tîrêja rojê, temen ciwan. 10 salan tînin bîstan û li du xwesî û dûre navgîniyan. Di zivirê cîhan bi demsalan wekî car caran ciwan, hîn caran ji ber hebûnatiya temendirêj wekî pîran. Navgîn, zarok, ciwan mêjî di bîranîna heman deman. Hîn ji wan zindî deylin laş û temen, hîn firset didin ji wan qes û elem. Civak û alem heman felekê dijîn ferza jiyan. Hêdî hêdî ronahî ber bi tariyê ve, tarî dûra ber bi ronahiyê ve, ew dewan ku car ji caran bi êş û elem. Her wiha heye bi indisoz ra demên kêfxweş û evîn û ken, ger tune be bêbextiya çerq û ferz, çi xweş e malbat û hevaltî di rojên teng ku hürmetê ji wan re çand û ters. Hele hebe evînek ku ji hevaltî û malbatbûyînê jî wê de bi hürmet, gel ku baya felekê zû were jî bê destûra Xwedê û melek, bawer ke ez ji te ji hezkirinê jî wê de hez dikim bi eşq û dil, ji xwe jiyana min û te xweşqeder e, her mehev re kire bê zor û ferz. Çi pîroz e ku ez dibêjim ez hez dikim ji te keda jiyanê, ya ku me li xwe kire sebir û ferz.